90 ji sedê ji projên bajêrê Dihokê ewên mayne rawestay ji ber qeyrana darayî dest bi karî hatiye kirin û hindek ji wan kar tê de bi dîmahî hatiye. Taban eve jî bi hêmeta belênderêt parêzgeha Dihokê bi rastî û her dîsa wê harîkariya berdewama cenabê parêzgarê Dihokê bo serokatiya bajêrvaniyê û me hemiya pêk ve şiyayne ku em qenaetekê bo van belêndera çêkeyn wan proja ewêt ku Li ber qeyranê ketîn cêbecê bikin û me ji wê ezmê bîne derê jî. Pitiriya projên mayne nîvero girêdayî jiyana xelkî bûn. Lewma hindek belênder kar tê de dikin ku gujmekê kêm yê pîşînê wergirtîne û yê dî jî wekî qer li dev hikûmetê maye. Berdewamîn vê gavê jî ser proja, vê gavê jî projê di me rêka Rebî'a Sihêla bi dirêjaya 38 kîlometre em ê çêdikeyn. Projê Dihokê teqrîben hudûdê 400 hezar metre me yê çêkirîn. Meşrû'ê gelek meşarî me di vî ezmê de yê dest pê kirîn. Hîç meşarî'ekî xwe me neragirtiye. Yanî bi çi hewlekî û em hez nakin çi kompanî ragirin. Demê peydabûna qeyrana darayî hind ji kompaniyên biyanî karê xwe bi cih hêlan. Lewma Ew proje hatine radestkirin bo kompanî û belênderên navxweyî bo temamkirinê. Me hemiya şolê xilas kir û hindek kompaniyê biyanî hindek ji wan şola hêla bûn jî wekû Masîkê û wekû Nizarkê kompaniyê biyanî bûn. Îranî kompaniyeka Îranî bû yeka Tirkî bû wan hêlan û revîn belênderêt me bê bê miqabil bideyîn. Cenabê parêzgarî jî karêka kêm çiku çi li ber destî dayne ew dikirin ku hemiya şolit xwe kirin. Li sinorê bajêrvaniya Dihokê 14 projên geşepêdana parêzgehan bi nîvero mabûn. 12 ji wan kar tê de dihête kirin ku pitiriya wan rêkên navxwe û cadeyên dewrûber in. Ji ber dirêjbûna qeyrana darayî li Başûrê Kurdistanê, Hindek kompanî û saziyên mîrî li ser re hatîne. Lewma piştbestinê li ser dahatên kêm dikin bo temamkirina projan. Eyûp Nisrî Rûdaw, Dihok.